Îbo. Îbo hele were were were. Îbo hele were were were. Bisa ya şuwa. Hele deqek were were were. Hele were. Çi bû? Ji xwe lê binêre anasa ame berê haletek şande fezayê zanî. Ji xwe lê ev jî îdoya şandina. Kura va ça tiştek ecêb e ya. Eynî wek gevra we çiya xuya dike ha ne wisa? Erê erê. Eynî wek dinyayê ya. Erê erê. Koro ev ya bi ew kekî bi navê teknolojiyê Perseverance bi teknolojiyekî Amazon hatiye çêkirina. Wala dibe dibe. Merheba ey mirovê ji girê miraza vir da bêsekin li ser hem medeniyet ava kirine. Ey însanê ku rih û canê xwe xizmeta însaniyetê kirine. Însanê maqûl merheba ji we re. Helal be, helal be, helal be sere, helal be ey şeroyê Tofîq. Ey şeroyê zerreyê misqal nêzî direw nebe. Merheba ji te re. Helal be. Merheba ji te re xalê Şêro. Qîrqîra dîkan, wekweka werdekan, qîja bahoz û firtineyan. Na qîj qîja qijikan. Yaw ya şo tu çito mirovî min tiştek ji te fêm nekir la. Ya mirov nizanê tu pesnê mirov didî yan kevra ser mirov dan gêro dikî. Pesnê te dide, pesnê te. Erê pesnê te dide. Allah Allah. Îbo. Ha ya şo. Îca ew ê îro bi wê haletê ew ê helîkopterekî gerê dine ew ê îro biceribîne rewşa fezayê çawa ye. Ya şo bi şeref ez bi heyecan ketim ana. Kura hûn wê derê behsa çi dikin? Eva ne karê te ye em qala Marsê dikin Marsê. Ne karê min e? Eh, eva NASA heye. Ê. Haletek şandeye fezayê. Ha. Ama ya şo ez dibêjim heye. Bi şeref di wê warê de heye yê ku bi wan re solan biqetîne tune ye. Na tune bi saya Amerîka ji xwe ev çêbû. Ya dinya şandiye fezayê. Erê. Dinya Saya dinya. Amerîka he? Erê bi saya Erê. Amerîka. Saya Amerîka. Erê. Kuro lawa mesele wisa nîne nîne. Kuro bi saya kûçikekî. Saya kûçikekî. Erê. Bi saya kûçikekî hem jî ew kûçik kûçikê min bû. Kûçikê te bû. Erê. Ê çawa çêbû? Ê ka ez ji wan meselê qal kim. Îbo, qet hela çayekê bide me, serî hetanî dawiyê ji meselê ji Tamam tamam va Hûn min guhdar in ne wisa? Erê erê. Erê erê. Rojekê dîsa kêfa min tune ye, hûn zanin. He. Ez wisa ber malê rûniştime û wisa dûr dinihêrim û kûr difikirim. Zanî. Ha. Nebî bavê min jî min dîtiye ez xemgîn im min dî hat cem min. Hat wisa destê xwe li pişta min xist got kurê min xêr e çi bûye? Min got bavo hevalê min ji ber pelewendiya min hesûdiya min dikin û ji min dûr disekin naxwazin bi min re bileyîzin. Zanî? Min got ez ji ber wê yekê xemgîn im. Bavê min got tişt nabe kurê min bêhna xwe fireke got wana hûn ji hev xeyîdine hûn ê sibê dîsa li hev werin. Got rotira rojê min hêrî wa bavê min hat. Di binê milê wî de kûçikekî cewrik ha cewrikekî biçûk. Ê. Anî da min got haş te re kurê min got vî cewrikê hanê ji nav pê wa yê te ye got pê sebra xwe bîne. Ez zanî. Ê min got wela bavo te pir baş kiriye. Îca min ê wisa tiştekî şîrîn e şîrîn e bawer bike yanê şîrîniya wî sed qas ji ya we çêtir e ya. Erê wa. Ya min ya wî. Ya we her diya jî. Ê. Ha wisa min kir hembêza xwe û min pişta wî miz da û jê hez kir. Ya min hem got wela ez ê goştekî bidim ê Min berxek şerjê kir avêt berê. Zanî min hêrî nexwe. Helo helo. Min got qey goştê xwe vî hez nake zanî. Min sîtilek anî wela min goştê te tê da jê re xeşlemeyek çêkir lo. Xeşleme. Erê min çêkir da ber cewrikê te nexwe. Wê gavê diya min jî nan tenûrê dixe zanî. Min hêrî wa cewrikê te ewha li tenûrê dinê. Eynî wisa. Erê ya min got nebe nebe dirê wê diçe nanê tenûrê. Zanî. Hema min çû nanê germ anî wela min avêt berê min hêrî naxwe. Nebe berê min hêrî dîsa wisa li tenûrê dinê. Min got dayê hele nanekî nav toraq çêke. Nanekî nav toraq çêkir min bir avêt berê nanê nav toraq jî nexwe. Subhanallah! Yaw ez matmayê mam. Hew însanê ku nanê nav toraq nexweyê ew însan ya nexweş e ya miriye ya jî ne însan e. Ê ji xwe ew ne însan e kûçik e. Wela di hêla însanetiyê ji we çêtir bû. Kûçik e. Werhasil hîna jî li tenûrê dinihêrin. Ya min jî wê hingê di hevrîşkê çêdike hevrîşk. Hûn zanin hevrîşkê ne? Erê, çawa nizanim? Werhasil min dî hema min çû tasa xwe li hevrîşkê xist anî da berê min dî kes serê xwar. Min tasek din anî ew jî xilas kir. Yeka din anî xilas kir. Yeka din anî xilas kir. Werhasil ez zêde serê we neyêşînim min hetanî êvarê dayê. Ez didimê û ew jî dixwe. Çiqa dixwe pê re jî mezin dibe. Hetanî bû êvar ew cewrikê te bû qasî şêrek. Ewa. Navê wî kûçikê te çi bû? Navê wî Yaşo bû. Paşnavê wî jî Îbo bû. A te jî xwe. Ya hûn çi mirovê bêsebr in ya. Ya hele bisekine ez ê werim wê derê. Wî. Îca hûn paşê ji me re dibêjin xalê Şêro gotina ji me re dibêjin. Bibarîne Ê xalê. ez neheq im hele hûn bêjin. Mafdarî. Ê tamam tamam xalê Şêro devam ke. Niha nîvê cewrikê min, kûçikê min nîvê wî spî bû zanî. Nîvê wî jî di rengê noka de bû. Min jî navê danî Spînok. Spînok. Erê, Spînok. Îca destpînok wisa jîr e, wisa jîr e. Kuro ez jê re dibêjim rûnî, rûnanî. Ez dibêm rave, ranabê. Hela, hela. Erê, erê. Hûn zanê çima? Çima? Zext û zordariyê qebûl nake. Ez jê re dibêjim ji kerema xwe tu re dikarî rûnî, rûdinî. Ez dibêm ji kerema xwe re tu dikarî ravê, radibe. Ehwaleya. Îca wisa xurt e jî, zanî? Yaw tiştekî wisa eslzade bû ha. Yanî nezekat, nezekat jê re derbas nedibû. Maşallah. Erê tiştekî wisa. Rojekê ez û Îsal ber derê mala me dileyîzin, min hêlî bavê min ji hember da tê. Di hev gal pêşiyê ne û tê, zanî? Hat, min got, bavo xêr e tu ji ku tê? Got, kurê me çûme gundê hember, min di hev ga anî ez ê pê zeviya me cot bikim. Min jî got, ê bavo ka bo çi çi hetanî wê derê, wa spînok li vir e bila cot bike. Zanî? Wisa, e got ka spînok karê cot bike erdê beyan. Hema min dîtina dî spînok çû xwe da ber nîr. Yanî got nîr bike stiyê min ka ez çawa cot dikim. Wala min nîrê te kir stiyê wî û cot kir. Baweriya we ji Xwedê bê nav du saetan ne tenê zeviya me, zeviyê hemî gundiya xilas kir. Ewala demê gundiya aha vekirî me û eyn mîna we. Ewala. Werhasil ew beş rewşî me wisa înca ji ber ku pir jê hatiye rojekê min got ya wele min zînek avê ser pişta wî gemik jî kir devî wî ez lê sor bûm zanî. Ya dîtina min dît el xwarê me min çavê xwe vekir ez ser piştê me zanî spînok di ser min re sekiniye. Zanî dikenê. Ya min got de hela wê de here spînok yo. Ya wele min got eyb e ji te re ya min te çima te min li xwarê xistiye. Ya min dî wisa li min hêrî keniye zanî wek bikenê yanê wek ez çavê wî de dizanim dikenê. Ê dibê xalê şiro tu dixwazî li min siwar bibî çima divê tu zînê û nizam gemê memê dikî devê min. Divê hema wisa li min siwar bibe. Zanî? Xwişkê te xeber dida he? Zordarî qebûl nedikir. Erê erê. Erê ji te çêtir xeber dida. Wellehî ji te çêtir xeber dida. Ew qisûrê nerê gava ku diax kuro kerê xwedê he çawa diaxivê. Em ji gotinê wî fêm dikin. He te ji gotinê wî fêm. Yanê min jê ji hereketê wî lev û tevgera wî fêm dikin. Ya zimanê wî fêm dike. He zimanê kuşka baş zane. Erê wele ku ez zimanê we zame zimanê hemî ajala dizanim. Werhasil min got got gerek tu zilmê li min nekî. Zordarî qebûl nedikir ji azadiyê pir hez dikir. Qebûl nekir. Erê nedişt ez zîn mîn banê ser tişta. Înca de ez bê zîn lê siwar dibûm min digot qeleş daxe di deqa de mîna guleyê ha em wê derê. Em min digot sîpanê qelatê min dinê em sîpanê qelatine. Min digot dorşîn û andok û cûdûyî gebar min kê der bixwesta em çû wê derê lo. Çiqas jêhatî bû. Erê pir jêhatî bû. Rojekê li odê min xwe dirêj kiriye min hêrî got derê me lê xist. Derî lêxist min got hela hela kî ye vê saetê de. Ez rabûm min hêrî wayê serokê gura ye. Serokê gura. Erê erê sergur e. Min got ha kerem ke çi dixwazî ji min re dibêjî xalê Şêro Spînok zilmê li me dike welehî dibê êdî qira me anî dibê jê re tiştekî bêje zanî. Yanî ez ji gur jî fêm dikim ama devoka wî hinek cuda ye zanî. Tu zimanê gur fêm dikî. Ez fêm dikim hinek devoka wî de ez problem dijîm. Erê. Ji ber wê yekê min got wele ez qarşî mesela we nabim. A wê spînok li wir e here min ê hûn nava xwe de çareser bikin. Neçar ma çû berê bejna xwe tewand ber bi spînok zanî. Got spînok got qisûra me nenhêre got te got bes e êdî got te te qira me anî ya wele ji destê te got em newêrin newêrin li van dera bigerin. Spînok got temam ez ê we efû bikim lê got çend şertê me hene. Zanî. Got şertê min ê yekemîn got hûn ê zirarê nedin xwezayê. Di do hûn ê zirarê nedin mirovahiyê, si sê hûn ê ajalê ji we ku qiweta wan nagihêje we hûn heqaretê li wan nekin. Zanî? Weh, min dî gurê te jî ber xwe da got ê em çi bikin yanê em xwe zilqurtê bixwin em ê çawa debara xwe bikin. Rast got. Deng çû Spîno. Spîno jê re got werin ji xwe re sergo mergo çi hebû li wan dera wî bixwin û lê xwe herin. Zanî? A, min dî got gur înca gur beg ji xwe re dibê çi zanî? Divê he tu hevîşkê bixwe em jî werin sergoha bigerin. He hala binê. Wala min dî Spîno got min hêrs neke ha. Min hêrs neke got ez dê destê xwe bikim qirika te. Neyse wisa tirsiya got ha şertê min ê herî muhîm got gere hûn 300 kîlometre nêzî Amadê Amedê nebin. 300 kîlometre. 300 kîlometre. Ne ça qebûl kir û pişta çema siyê xurand û çû. Tu dest jê berde tu niha kengî werî ser mesela fezayê. Yaw çi ecele te heye? Mereq dikim. Yaw tu dibê qey hemû dinyayê dayî dû we yaw. Yaw mereq nakim. Ha mereq. Ta ez ê kim bibirim. Ez ez werim bi meseleya fezayê. Tamam. Rojekê ez malê me min hîn wa telefona me lê xist. Min telefon rakir min got elo wî got elo. Min got elo wî got elo. Min hêrî bi zimanekî din diaxivî. Ez jî hemî zimanê cîhanê dizanim ya. Hişê min heke min got yaw ev kîjan zimanê kîjan welatî. Yaw min hêrî rûsî diaxivî. Rûsî? Erê. Te zimanê rûsî jî Dizanî? Herî kurda ma di zimanê herî hêsan herî rehet rûsî ye. Ji ber ku pir şibe kurmancî. Dişibe hevdû e? He pir dişibe. Mesela em dibêjin spas ew jî dibêjin spasî ba. Ne wisa ye? Em dibên ew dibêjin dirûşkî ne, ew dirûşkî ne dibêjin, em jî dibêjin dirûçkî ne. Ne wer? Pir dişibîne hev. Erê erê. Welhasil wisa min fêm kir ku rûsî axivê. Neyse bersiva wî da ê min got kerem ke tu çi dixwazî. Zanî? Got wela em çi dixwazin? Got Yûrî Gagarîn tu nas dikî? Min got ez nas dikim. Yûrî Gagarînîkî wan heye dixwaze here fezayê. Min got xêr e divê dixwaze here fezayê lê beriya wî dixwaze ajalekî bişîne wê derê ka binhêrê mirov dikarê li wê derê bere xwe bide ça dibê meselê pêşê hîn bike. Ça wisa negot ez hêrs bûm. Ya min got bes e ji destê we ya. Ya ji bes e destê we hûn tiştê ku tînin serê van ajalê hanê ya. Min got hemû cerbandinê xwe çima li ser wan dikin he. Ya tiştê ku tînin serê hemstira hemstira. Herê ya. Hemstir çi ye? Ya mişk mişk. Ya em bi berê xwe da wan û ez hêrs bûm min got min got cerbandinê xwe li ser ew ka bikin. Li ser mirova bikin. Ê min got ez cerbandinekê bikim. Ez Yûrî Yûrî Gagarîn efendî pêşiyê bişînim hela tiştekî pê nebû ez ê dû re herim. Zanî min berê xwe dayê kir werhasil gotin temam temam xalê şêx temam bigire. Hetanî serê sibê em benda bersiva te ne. Hinkî bifikre em bawer in tu yê biryarek rast bidî. Min telefona xwe girt moralê min xirab e, spînok hatiye li min dinihêrê zanî. Got çi ye xêr e min mesele jê re qal kir. Heya got şêro ez diçim. Got yê ku çi wê derê ez im. Got tu çima biryarê bi hêviya min vanayî tu şûna min de biryarê didî. Got ez jî wê derê meraq dikim. Mafdar e. He min got ya talûke hene nizam çi heye min got ez ê bê te çi bikim li van dera. Werhasil min kir nekir îkna nekir got hadê em diçin. Em diçin, em ketin rê me haziriya xwe kir, min ji diya xwe re got teştik hevrîşkî jî çêke zanî. Û min got, Bila spînokê min welatê xerîbiyê nekşîne ti derde, ti gule, ti mereqe, ti eleme. Zanî Mûsa kilamek jî got û em çûn. Em ketin rê, di mêja esrê de em gihîştin Qafqasyayê. Nebê. Erê em gihîştin Qafqasyayê li wê derê tesîsa wan a ewkê heye. Ciyê ku ey herin fezayê zanî. Em çûn nêzî wê derê bûn wiha dê dûrî va Yûrî Gagarîn efendî li benda min e zanî. Li cem wî jî zilamek heye ez baş tê dernaxim. Zanî ji min re xerîb nayê. Ez hinekî nêz bûm min hêrî we erebê şemoyê. Erebê Şemo. Herê herê Erebê Şemo. Erê Yûrî Gagarîn efendî zanê hevalê min e zanê. Gotiye ez wî bînim belkî ez wî îkna nekim Yûrî Gagarîn wî Erebê Şemo îkna bike. Û yanix mêze ke. Te Erebê Şemo ji ku nas dikî? Ya hevalê min e çawa ez nas nakim ya. Erê hûn jî nas dikin esa. Erê çawa nas Yekemîn romana kurdî nivîsiye. Erê erê. Navê Şivanê Kurmanc e. Gelek romanê wî yê din a jî hene wek Hopê wek Dimdimê û falan. Îcar em min û wî bi hev re gelek xebat jî meşandiye. Em li Qersê di rêya trenê de em bi hev re şixulîne, zanî rêya çêkirina trenê de. Nebê. Wekî din me alfabeya kurdî em ser me xebat meşand, me çû gunda perwerde dida, perwerda zimanê kurdî a. Erebê Şemo he? Erê erê. Em dikarin ji te re bibêjin mamoste? Hey mala Xwedê ava. Me sezona qeda hê teze dibe ez karim ji te re bibêjim mamoste. Hema dîsa çepkekê li te. Helal be te. Ê. Werhasil me pirsa hevdu kir, çavê Yûrî Gagarîn efendî li kûçikê min e. Zanî, dev ji min berdaye. Got ka we çi kir, we biryara xwe da? Min got wele min biryar nedayî lê Spîno qebûl kiriye. Min gotiye na wey ew jî dibêje, min got hurmeta min heye ji fikra wî re, çawa dixwaze ew ew wê biryara xwe daye. Ê got xalê Şêro Yûrî Gagarîn got zanî, got ji bo ku em bişînin fezayê beriya wî gere em deh roja wî perwerde bikin. Deh roj. Ya min got deh roj bo wî pir e pir, pir jîr e min got. Xwedê dibêje îro Elî bikeve ser hev qasî wî tune. Ew qas e, ew qas e. E pir jîr bû pir. Kuro ji min jî jîrtir bû ha. Hala. Ji te jî jîrtir bû. Erê erê bana hûn ji xwe re dibin belkî te min heqaret li we kir ya tiştekî pir jîr bû. Min got du saet du roj wî re bes e zanî. Welhasil birin welehî min hêr îca wî perwerde dike. Ez jî li ber camê me wisa lê dirhêrim zanî. Yew kuro tiştê pir qomî diecibin. Yo de ez lê dinêrim dikerim îca tiştê gava ku wî dikin odeya erdkêşanê heye. Erdkêşê ji holê radikin îca li hewa dimînê. Spînoka ji xwe re teqla dawê û dileyîsê û destê xwe ji min re dêjînê. Welhasil arê de çend saet derbas bû. Yûrî Gagarî hat cem got wela xalê Şiro te rast gotiye got qe hewceyê wî perwerdê jî nake zanî. Got em ê ema derhal wî bişîne. Ê. Ê ê em çawa bikin min got dikarî deqeyekê bidî min. Ez wî hinkê em hev em ez Şa bibin, şa bibin em ji hev diqetin falan. Dostê hev in ji xwe. Erê em em çûn odekê ez û wî tenê ne em em me hevdu hembêz kir û em di hev da giriyan û giriyan me got bila kes nebîne zanî. Nebe. Ah werhasil anîn wî birin înca kinc lê kirine zanî. Ew jê re dibêjin kincê çi? Qostomo. Qostomo nîne lo. Qozmonot. Qozmonot, qozmonot. Lê kirine înca wisa şîrîn bûye wî birin ber ber halata ew kê halata ku wê bişînin fezayê wî kirin hundirê roketekê zanî. Kirin hindik hundirê roketê me heman hêrî hêsirik çavê min de hat. Hat me hema wiha kir min got bila min got bila kes nebînê ji bo mirovahiyê zanî. Werhasil wê tam bişiya na min got bisekirin deqeyek. Min teşta hevrîşkê ji bîr kir. Min dîsa teşta wî bir dayekê zanî. Û min got bila spînokê min welatê xerîbiyê nekşîne tu derde tu kul e tu meriqe tu. Eywax! Xwedê Şêro. Werhasil çû şandin. Şandin îca em jî temaşe dikin. Gava ku diçin wê derê ew kik heye em jî tê de lê dinihêrin. Zanî? Em lê dinihêrin çû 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 ser hîvê danî. Hîvê danî berî vekir gavê xwe yekemîn axa avêt wê derê li ser xwe vegeriya ji min re got, Xalê Şêro got ev gav ji bo min gavekî biçûk e lê ji bo mirovahiyê got gavekî pir mezin e. Zanî? Belê ev gotin ne gotina Neil Armstrong e. Wey, wey mala Xwedê bava vê kuro law gur li kîjan çiyayê miriye? Ha zanê, ha zanê gotina Neil Armstrong e. Erê rast e gotina wî ye lê Neil Armstrong 15 sal şûra piştî spînok çû fezayê. Çû û ew gotin jî dizî bir li ser navê xwe xist. Çima lê? Çima? Çima ji ber ku çanda me çanda çanda nivîskî pêş neketiye wî jî bir ser navê xwe xist. Erê, ana ez ji we re bêjim hûn jî bawer nakin. Lê ew pey peyva spînok bû. Erê wela, Xwedê exşa ebe. Erê. Ya ez carna tiştê wiha dibîzim ez ez dîn dibim wela. Na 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 dîn nebe. Welhasil wela wisa me ez heftekî li wê derê mam, min pê re axivî, min got ez êdî karê wî qediye li wê, min got ez wî îkna bikim bila vegere. Erê. Dibê ez nayê. Ya ez divêm were kana divê wela xalê Şêro divê xwe feza ji xwe re xweş e, divê nigê mirov erdê nagirê, zanî kêfa wî jê re hatê. Înca ew jî ji min re divê tu were. Ê ka min got spînok ez ê çawa werim. Ka hema ez na tu ka ez ê çawa werim. Zanî. Ez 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 werim min got ka tiştek were serê mirovahiyê kî alîkariya wan bike. Ha? Alîkariyek hewce bûye li kê bigere? Na wele. Ê wele got tu jî mafdar î. Tu jî mafdar î tam ez ê ji wê derê derkevim. Min dî Yûrî Gagarîn moralê min jî xirab e zanî. A wisa ez xwe ra ser çoka rûniştime wiha. Min dî Yûrî Gagarîn hat got xalê Şêro surprîzek min heye ji bo te. Min got çi bû qey spînok vedigerê? Got na na. Min got lê çi ye surprîz wekî din min got çi surprîzek çi est. Got ew xalata ku me şiyandiye ew kê ya? Xaleta ku me şandiye fezayê. Got me navê wî daniye Sputnik. Sputnik. Ê erê. Min got ê ê got me navê kûçikê te lê daniye. Ya min got çi eleqa navê kûçikê min Spînok e. Sputnik ji ku derket? Got ya welay van got van Rûsya dîsa got şaş fehm kirine ji te. Got tişt navê du peyv cuda ye. Ê ew dem got tişt navê ji xwe kûçik kûçikê min e. Zanî? Werhasil min xatir xwest û ez hatim înca Spîno gava ku min pê re diaxivî min got ku ez bêriya te bikim ez ê çi bikim? Got gava ku tu bêriya min kirî êvara derkeve derve gava ku hîv derket. Zanî? Got wisa destê xwe ji min re bihêjîne got ez ê te bibînim. Erê. Ez hatim înca ez ber wê yekê çiqas hîv derdikeve ez çim silavekê didim. Yeka du jî gur jî hatê gava nîv hêv derdikevê, derdikevin derva dibên wûû li hîvê dinêrin. Û zani çima? Çima? Jê re dibêjin spînok re dibên em hê ser soza xwe ne, em hê nêzî Amedê nebûne. Erê he. Ka telefona min lê dikevê. Kî ye? Keça min e. Elo! Ha keça min. Te got çawa? Ciya te divê min werdekên Çînê bi porteqalên Mêrsînê çêkirî? Heh. Ê temam temam wa keça me ez têm. Herê herê ez têm têm. Na na ez wa li Rûsyayê me. Rûsyayê me ez çend deqa hûn xwarinê tijî kin. Wê sar bivê. Ya keça min tu ji diya xwe re bêje diya te min nas dike ez di deqa de li wê derê me wî hûn xwarina xwe tijî kin ew wê hatine. De wela ez ê çûm xatirê we. Me qey tu niha li Rûsyayê an li çayxaneyê Îboyî? Min got ez Rûsyayê me. Erê. De ya hûn jî derewê ku dikin la ka min ji ku got ez ji Rûsyayê me? Wellahî te got ez niha niha Rûsyayê me. Ê ka sûn bixwim bê te got ez Rûsyayê me. Bi sûnd. Bi sûnd. Ê wela wê gavê dibe nizanim yanî min qala mesela Rûsyayê kir min gotî belkî ez li wê derê bim. Ya çi ferq ye hema li wê derê bê ji bo min çi ye ez dîsa da di gava da li malê me. Na wela ji te re tiştek tune. Ha de hadê bi xatirê we. Niha ez diçim gava hîv derket hûn jî ji kerema xwe re carna silav bidin spînokê min ha temam. Em jî jê re bêjin eww. Werin ku. Em jî werin rêzdariyê nîşanî wî bidin. Spînok? Erê. Na na law. Ya te xwe de kam Dema gura gotin hûû hûn jî herin cem wan bara bîn hûû. Hûn ê silava xwe binê. Ê ku tu baberê bî belkî me enaws neke. Na na ê we nas bike nas bike hadê bi xatirê. Ka werin lo. Na na hadê bi xatirê we. Birekî.